باش خوندکارین هێژا ئەموانە یا خوای سازمانی یا هەرمۆنی بەردەوام دکن بەری دوانە یامەنی چوودە شخوا ئەم سەر هەرمۆنێن شیناتیە ئاخوین مەگۆ ئەیۆکسینان جەمە هەبوو ئیتیلین جەمە هەبوو جبرلین جەمە هەبوو ئاسیتا ئەبسیستیک جەمە هەبوو ئەوانە گشتک هەرمۆنێ شیناتیە دەبوو ئەف هەرمۆن هەر یەک و ڕۆلێک خوا شیناتیە دەدلیدە ئیرۆ ئەمێناس بکەن ڕۆلا هەرمۆنا شیناتیان دمەزنبوونێ دە ڕۆلاوان دمەزنبوونێ دە شیناتی بەرین هاژی مەگۆ بگوهرتنên گۆل دەردۆراوێ چێ دەبێ یان jî hundirê wê yan jî derve wê çê guhertin çê dibe pê bandor dibe pê bandor dibe ji ber vê yekê karîgerên jîngehê bikem bêjin şewqa rokê bandoreke neyînî dê bûyerên zintîtiyê ê guhundirê şanê dî çê dibe dike yani em bêjin şewqa rokê ne timî ji şînatiyê re giring e carna jê em bêjin zererê dikîne şînatiyê ji ber vê yekê ev şînatiya ceme bandor dibe hemû tiştê gol der dora wê çê dibe şînatî wê bersivdayînê ji van karîgera re dike tevgera şînatiyê yani dema got şînatî tevger dike ev yek ji van bersivdayîna ye yek ji van bersivdayînê got şînatî dike tevger di cem şînatiyê ez bêjim ne di hemû beşê şînatiyê de çê dibe di hin beş û pergalên cem şînatiyê ev tevgeraya ceme çê dibe mezinbûn şînatiyê de cûreyek ji cûreyê tevgerê yani ez bêjim dema got şînatiyekê ez çilok çûçik diçînim ev şînatî mezin dibe şînatî viya wê dema got mezin dike dema got qurmê xwe mezin dike dema got rayê xwe mezin dike şînatî mezin dibe ev şînatî bi vî awayî tevger digere ji ber vê yekê em bêjin mezinbûn cûreyek ji cûreyê tevgerê cem şînatiyê belê guhertinên got ji hêla şînatiyê ve çê dibe ez bêjim şînatiyek çûçik bû mezin bû me bû guhertin bi navê çi tê naskirin bi navê bersivdayî yani bersivdayîn pê naseb kir guhertinên got ji hêla şînatiyê ve çê dibe dibe got tevger ber bi aliyê hişyarker bebe û dibe got jî dûrî wê be em bêjin ana em têkevin rakîşanê de rakîşan em bêjin rakîşana şînatiyê heger got ber bi aliyê şewqê vebe rakîşan yani dema got şînatî ber bi aliyê şewqê dire kêdeke şewqê dibînin xwe dire dibe aliyê wê ev dibe got tevger em bêjin ne spartî yani nexwe spartî bi aliyê hişyarker ev bi navê rakîşana serbest tê naskirin dema got şînatî ne spartî aliyê hişyarker be ez vê nam dibêjin rakîşana serbest wekem dema got gul vedibe dema got gul vedibe xwe naspêre aliyê hişyarker yani gul em bêjin ber xwe vedibe ji ber vê yek em bêjin eveya rakîşana a serbest e dibe got tevger pozîtîv be çawa tevger pozîtîv be dema got rakîşan yan jî rakîşana lebet ber bi aliyê hişyarker vebe yani ez bêjim rokul ku be ew kulîlka hanê xwe dibe bi aliyê rokê li vê dekê ev tevger pozîtîv e tevger negatîv be dema got bi aliyê dijber yani ne bi aliyê ê hişyarker vebe avaya giştik ev rakîşan biriya çi çê dibe biriya eyoksînan hermona eyoksînan tê sazûman kirin vî temam nas kir vê çawa ev rakîşan çê dibe yan jî em bêjin tevger pozîtîv be tevger pozîtîv be dema got çê dema got rakîşan ber bi aliyê hişyarker vebe tevger negatîv e dema got bi aliyê dijber nel aliyê hişyarker vebe avana hemê ceme çi çê dibe çawayî sazûman tê kirin ve riya hormona a eyoksînan tamam em bên em qala rakîşanê dikin em bên cûreyên rakîşanê du cûreyê wê ceme hene rakîşana
عردê û rakîşana şewqê. Çi yanî rakîşana erdê û çi yanî rakîşana şewqê? Kam hevdû re fark bikin. Du cûre ye rakîşana cem heye rakîşana erdê û rakîşana şewqê. Rakîşana erdê em bêjin hêza kêşana erdê cem heye. Ev hêza kêşana erdê çi dike bandoriya xwe çi dike bandoriya xwe lê raberiya mezinbûna şînatiyê dike. û bi alîkariya çi? Bi alîkariya karîgerên jîngehê bi erkê çi bira dibe? Belavbûna eyoksînan di dema çi de? Dema got ez bêjim şînatî li cemê şîn dibe yan jî mezin dibe. Hêza kêşana erdê bandoriya xwe lê raberiya mezinbûna şînatiyê dike. Bi riya çi? Bi kê re? Bi alîkariya çi? Bi alîkariya karîgerên jîngehê re. Li vê dekê çi dike? Dihêle got eyoksîn belav bibe. Bi riya çi? Dema çi de? Di dema şînbûn û mezinbûna em bêjin wê şînatiyê de. Dema çandiniyê ana dema ku em şînatiyekê diçinin yan jî em bizrekî diçinin li vê dekê ev şînatî bi rewşekê ne taybet em datînin. Yani li ku de bi em datînin. Lê di dema şînbûna şînatiyê de çi ceme çê dibe? Gewde ber bi jor ve şîn dibe û ra ber bi jêr ve şîn dibe. Yani gewde xwe bi aliyê jor de mezin dike û ra bi aliyê binî xwe mezin dike. Tamam. Me nas kir dema got şînatî şîn dibe gewde bi aliyê jor û ra bi aliyê binî ve çi dibe. Heger got em bêjin ra bi awayekî asoyî xwe mezin bike çi ceme çê dibe di vê rewşehanê de? Eyoksîn li aliyê wê jêr aliyê jêr ji reh ji xwe bi bandora çi? Bi bandora hêza kêşana erdê kom dibe. Yani em bêjin li aliyê reh aliyê wê jêr eyoksîn li vê dekê kom dibe. Çima ji ber got hêza kêşana erdê heye. Yani kêşana erdê bandoriya xwe lê ser dike. Em bêjin wê di aliyê wê jêr di kom bibe. Tamam. Didebûna rêjeya wê di vî alî de dibe sedema çi? Dibe dirêjbûna şaneyan di vî alî de radwestîne. Yani nima dihêlî got şane bi awayekî asoyî xwe mezin bike. Tamam. Li vê derêce me vî awayî ez bêjim reh di hindirê axê de xwe tewîne û vî awayî rakîşaneke pozîtîv ji mir pêk tîne. Yani ez bêjim dema got eyoksîn li aliyê wê jêr kom dibe. Tamam. Li vê dekê kom bû manato eyoksîn li vî aliyê hanê yani jêr de kom dibe gelek dibe. Zêde dibe. Dema got zêde dibe çi dike ji me re? Nahêlê got ez bêjim şînatî bi awayekî asoyî xwe dirêj bike. Yani rê li ber dirêjbûna şaneyan disekînîne. Ji ber vê yekê ez dibêjim şînatî ja reh xwe çi dike? Xwe di nava axê de tewîne û rakêşaneke pozîtîv ji mir pêk tîne. Qurb ber bi jor ve mezin dibe. Di sedema çi? Di sedema kombûna eyoksîn di aliyê jêr de. Ya got dibe sedema dirêjbûna şaneyan di vê alî de. Berova jî rehe. Sedema kombûna eyoksîna di aliyê jêr de çi ceme çê dibe? Dirêjbûna şaneyan de vî alî de. Ji ber vê yekê qurm ber bi jor ve xwe mezin dike. Yani em bêjin dijberî hêza kêşana erdê. Hêza kêşana erdê bandoriya xwe radike, rab aliyê xwe dikşîne. Qurm bandoriya xwe lê nake, qurm bi aliyê jor ve tê mezin. Ji ber vê yekê qurm xwedî rakîşaneke negatif e. Ana ez bêjim reh
خودی را کشانه که پوزیتیو بو جبرگو از بیجم کشان عرده هزا کشان عرده باندوریا خولید که لی از بیجم قرن هزا کشان عرده باندوریا خولینا که با علیه جور و مزن دبه اب جمع راکشانا عرده بو راکشانا عرده مگو جمع ره بالیه جیر ده مزن دبه و قرم جی بالیه جور و مزن دبه مهرن راکشانا شوقي فأم بيجن دما قول شيناتي أكل جمع المالي هبه أف شيناتي أم بيجن ويتشاوا مزن ببه شيناتي خبالية شوقي به يعني تبقى خبالية شوقي بدك أبيا قشتك برولا تشي دبه برولا أيوكسينا تشي دبه لبدك أيوكسين شخوا مبري ناس كربو جو أيوكسين دكوه دكي ديتن مگو دلوتك و توانده و پل شیناتیا ایگو نه چه دبه اویا ایوکسین دوی دکه دیده از بیجم لوی دا جمع اف لوتک هیه لوی داره از بیجم شوق هیه تمام ایوکسین باندوریا خواه دی چید که لخاله چید که لخاله دویده یعنی از بیجم شانه انور باندوریا خواه لی وادکه تمام اف شیناتی دماغو از بیجم اف شوقا روکه لی علیه ویالی دخه علیه ویالی ایشی از بیجم لوتی که یانجی قرم دخه چی دبه ایوکسین چیه ام بین هزدار الشوقیره یعنی علیه شوقی دروه علیه سیکه انا الوی علیه از بیم شوق هیه لویده که از بیم شوق تنهي تمام لفيدك ايوكسين جو لفيدك كومبو شوقي درافي درا عالية سيكي دما جو درا عالية سيكي چكاري ايوكسينه ما قلت شيناتيه ده چتك شانيان مزندك يعني مزنبونا شانياش مر بكتيره شاني دريج دكه بربيك از بيجم جلجمه چيچه دبه عالية دوري شوقي شانه لفيدك از بيجم دريج دبه ج عالية شوقي يعني بهتر درج دبن قوش عالية شوقي شبرقو چما از بيجم ايوكسين شوقي درافه از في فكرة ديسا دوباره بكم ما قو دما قو شوق لعالية كي قرم دخه چل جمع چه دبه ايوكسين شوقي درافه عالية سيكي عالية قو شوق لجمع تنية ايوكسين چدك مزنبونا يعني درجبونا شانه يعني جمع چدك لعالية چه لعالية قو شوق لتنية لعالية جو شوق لتنا بهتري جو لعالية شوق هيا جبر بيك أدبجم إجا جمع چه دما قول بيدك جمع شانه دريج دبن شيناتي عمه بعالية شوقي و مزن دبن شانه عالية سيكي دريج دبن بيدك يا شيناتي عمه بعالية شوقي يعني بيم أنا كشوق عمه الفربة شيناتي ويبعالية جورد مزن دبن شوق عمل فربه وشناتي خب عليه شوقي بعليه فيالي ده خا مزندكه في اواي جمع راكشانا شوقي چه دبه اب هر دو جوره راكشانان لجمع هبون راكشانا عرده و راكشانا شوقي ام هرن لسر ام بيجن رولا يعني ام بيجن جرينجيا هرمونين شيناتيا يعني انا بهرمونا ايوكسين برما ابسيسيك برما سايتوكينيز بر تمام اف هرمونانا شو ما نديت جو حريك بكارك يعني دراد شيناتيا دراد به هناك مزن بناوا چالاك دكه هناك درن بنا خصنا بلان پر بناوان حريك بكارك دراد به هرمون شيناتيا شو رولك جلكي جرينج ده واره کارین چاندنیه در هدبه. ام بیشن یک جه هرمونا شناتیه در باسی چی دبه؟ در باسی پیکانینا رها دبه. در باسی پیکانینا رها دبه. ایوکسین به ده بویره یعنی بویرا شینداریه ده تیپ کار آنی. لما ام بیشن شناتی شین. بریا چره؟ بریا پجالا چاندنیه جبو پیک آنینا رهن راست
rast hatî ev yek dê demê niha de di Gulîstana de tê kar anî. Hirmonê şînatiyê derbasî çi dibe? Pêkanîna rihan dibe. Eyoksîn ve bûyera şîndaniyê tê kar anîn ve vê awayî ev yek jê karê hirmon. Pêkanîna fêkî bêtof. Cema fêkî hene bêtof. Eyoksîn dê lêkirin yani reşandina gulê nebergirtî. Yani cema gul hene bergirtî û gul hene nebergirtî. Dema got eyoksîn li gulê nebergirtî dixin wek ez bêjim patêx, sêv evana giştik gulê nebergirtîne eyoksîn li wa dixe û şmer çi çê dike fêkiyên bêtof. Pêkanîna gulan. Çawa gul çê dibe? Cibirlîn ji bo aktivkirina çêbûna gulan hin şînatiyan tê kar anî. Yani çêbûna gula aktiv dike cibirlîn. Ji ber vê yekê di vê dekê de cibirlîn dema ku em bêjin gulê me teexirin heta got çê dibe cibirlîn wa tê kirin ji ber ku cibirlîn rolekê dê pêkanîna gulan de dilîze. Rêlgirtina ketina pel û fêkiyan. Yani jem bînin gelek cara darê me yê ê hinara bînin gul wat kevin ew gulanat kevin. Ji ber vê yekê eyoksîn ji bo dereng ketina yan jî derengmayîna bûyerên ketina pel û fêkiyan fêkiyê daran wek em bêjin a sêva a behcanên sor evana ji bo ku dereng pelê wa bikevî yan jî fêkiyê wan xelas bin eyoksîn tê kar anî. Tûnekirina giyayên bi ziyan. Gelek giya cema hene bi ziyanin hirmon ji bo van giyayê hanê tê kar anî. Em bêjin eyoksîn li giyayê bi ziyan tê reşandin van giyaya tune dike. Tamam. Ev em bêjin cema hebûn giringiya hirmonên şînatiya. Li vê deyê xwendekarên delal ji xwe em giyan dawiya waniya xwe rola hirmonên şînatî di mezînbûnê de meras kir çi rol dilîz meras kir cûreyên rakîşanê du cûreyê hebûn rakîşana erdê û rakîşana şewqê hebû. Giringiya hirmonan meras kir di derengmayîna ketina pela û fêkiyan de di tûnekirina em bêjin giyayên bi ziyan evana giştik hirmon tên kar anî. Li vê dekê xwendekarên delal em giyan dawiya waneya xwe ez bi hêvî me û bimînin di kêf û xweşiyê de.